yên ku bûne dijminên hev, eger bixwazin bibin dostên hev, rêya weşkê derbas dibe? Ji Xwedê dermas dibe. Yên ku dilan di hezkirinê de dike yekî ye, Xwedê ye. Feesbehtin bînîmetî ihwanen. Bi nîmeta wî, bi rûhê îmamê serdemê, hûn bûn xwe û bira. Heger rêya te ber bi Hezreti Muhammed neçûbe, karwan çû û tumayî li serê diyaran. Yek ji wanên ku li serê wan diyaran mabû kî bû? Kurê Nuh aleyhisselam. Belê eger em vegerin ser sedema serekê mürşidê Nuh aleyhisselam kî bû? Cebraîl aleyhisselam. O ji qewmê xwe hêviya xwe qut dike, di teblîğa xwe de 905 sal teblîrê dike, lê nagêje armanca xwe. O di dawiyê de Xwedayê Teala di sûreya Hûd ayeta 36 de nuktê datîne. Xwedayê Teala di Hûd 36 de çi dibêje ji Nuh aleyhisselam re? Di nav qewmê te de ji reynî yên ku bûne amenû ew wê din qet nabin mûmîn. Wisa hat wehî kirin. Xwedayê Teala dibêje, heta niha ji qewmê te kî amenû bûye, bûye. Ji niha û pêve êdî tu kes nabin amenû. Eger yên piştî vê nabin amenû, wê demê bêguman di avê de xenekandina wan got mijare. Êdî ji ber tiştên ku wan kirine, tu lemgîn nebe. Lê teblî bê yekê jî Nuh aleyhisselam dibêje ya Rabbî kurê min, kurê xwe gelek caran bangî gemiyê dike. O ji her zindiyî cortek, o biyên ku amenû bûne re siwarî gemiyê dibin. O Xwedayê Teala ev yek ji bo îro wekî ronahiyek be, wekî lêbazekî spatê be, ji me re eşkere kiriye.